Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa limêja hacet, limêja îhtiyacî em bikin ku limêja wî bi çi awaye em ê behsê bikin. Niha Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de di sûretê Beqera ayeta 153 de wiha emr û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu istaînu bis-sebri ves-salat. İnnallâhe me'as-sabirin. Dibê gava ku we tişkî xwest ji Rebbê xwe bi limêjê û bi sebrê bixwazin, baş bizanin kî ê ku sebir dike Xwedayê Teala bi wan re ye. Hetê Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî dibê kî gava ku tiştekî hûn ê ji Rebbê xwe bixwazin, destmêj bigirin, du rik'et limêj bikin û ji Rebbê xwe piştî limêjê dua bikin û jê bixwazin. Îca limêja wî çawa ye? Kingê limêja wî tê kirinê? Limêja wî du rik'et e, yaxud hinek alim dibin çar rik'et e û nadir hinek alim jî dibin kî ku 12 rik'et e. Meriv du rik'eta jî kare bike û meriv çar rik'eta jî kare limêja wî bike. Mesela meriv du rik'et bike. Meriv bêje binyetim berê min qîblê dikim du rik'et sunetê hacet. Yaxud binyetim berê min qîblê dikim du rik'et sunetê îhtiyaciyê. Ji bona Xwedê Allahu Ekber. Me niyeta xwe anî Rik'eta ewil da merivê wecehtu bixwîne em şafiî ne ê henîfî subhaneke bixwînin merivê fatîhe bixwîne yani elhamdulillah rabbil alemîn û merivê sê heb ayetul kursî bixwîne. Ayetul kursî ew e Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinetun merivê wiya bixwîne. Rik'eta ewil ku qediya mat rik'eta dudiya merivê Fatihê bixwîne, merivê Qul huwallahu ehed bixwîne, Qul eûzü bi rebbîl feleq bixwîne û Qul eûzü bi rebbîn nas merivê bixwîne û merivê here secdê were û merivê eteheta bixwîne were hasil meja xwe merivê bixwîne û selam bide. Piştî wî jî merivê dua bike, dua wî zana bêje. Îca însanekî bêje kî wela sêde ez tenê qul huwallahu ehed zanim, ez ayetul kursî nizanim, qul eûzü bi rebbil feleq, qul eûzü bi rebbin nas ez nizanim. Em nikarin ji re bêjin limêj neke. Em ê bêjin kî limêj ke, Fatihê bixwîne, di her du rik'eta da jî qul huwallahu ehed bixwîne û paşê ji Rebbê xwe re dua bike înşallah teala wê Reb me wê îhtiyacê te duayê te qebûl bike. Îja kingê meriv vê limêjê bike alim dibe başiya wî ew e ku piştî limêja eşayê meriv bike û wekî din jî dibe wekî em baş ew çaxe piştî limêja nîvroj dibe em bêjin piştî limêja wesayîrê vanê wextê dinê jî meriv kare vê limêjê bike. Piştî ku me vê limêjê kir dua wî ev e. Em ê bêjin kî ya Rebî ez hîdayetê ji te dixwazim. Çimkî Rebê min tî ez evdê te me. Ez başiyê qenciyê ji te dixwazim, ji ti kesî naxwazim. Ya Rebî ez rizqê xwe ji te dixwazim. Ya Rebî ê ku li ba dilê te qîmetlî ne qîmeta wan heye, ez sebra wan ji te dixwazim. Ê ku ehlê tobê ne ez toba wan dixwazim ya Rebî. Ya Rebî ez tirsa te dixwazim, tu tirsa xwe tixî dilê min ku ez tenê ji te re îbadet bikim, ez tenê ji bo te rabim rûnêm, bi emrê te rabim rûnêm, ji ti kesî netirsim yanî. Ya Rebî tu bikî ez ti carî îsyan nekim li qarşî te ya Rebî, ji feqîrê jî îsyan nekim, ji nexweşîna jî îsyan nekim. Wisa merivê ji xwe re hinkî dua bike û merivê îhtiyaciyê xwe ji Rebê xwe re bêje. Mesela em bêjin kî deynê me heye, em bêjin ya Rebî tu mezina navokî. Tu ji xezîna xwe bişînî va deynê min çêbî ez ketime sixintiyê, tu ji cîkê bişînî ez deynê xwe biqedînim. Em bêjin di mala me de hinek nexweş hene em dua bikin. Em bêjin hinek çûne ber emeliyatê ji bo emeliyata wan baş here em wê duayê bikin. Yaxud ewladê me çiye eskeriyê çe rêka dûr yaxud ji bo sinavê kar bike ji bo bi sax û selametî were em vê duayê ji Rebbê xwe re bikin. Înşallah Teala jî Rebbi me jî van duaya qebûl bike îhtiyaciyê me jî bibe serê. Îca şeytan hazir e, tora wî hazir e, çawa torê me li ber çem in, em pê masiya digirin. Masî vir de wir de çete dikeve torê, li behra jî, li çemka jî. Tora şeytan jî hazir e dixwaze ku me bixapîne. Em bêjin kî me limêj kir, me duaya xwe jî kir. Û îhtiyacî me neçû serî, saqin bira şeytan me nexapîne. Dê me ji me re wiha daha baş e loma Rebî Alemê nebiriye serî. Ji axîreta me re daha baş e loma Rebî Alemê nebiriye serî. Em wisa bifikirin, em nebêjin haşa min li mêj kir û û vî îhtiyacê min neçû serî, haşa saqin. Tiştekî din jî ez dixwazim bêjim, niha li vê dinyayê em bêjin îşê me dikeve aydê Camêrekî, em bêjin aydê qeymeqamekî, waliyekî, beqanekî, miletwekîlîkî, mudirekî em diçin balê bi rica minet yaxud em hinka dixin dewrê, em din vî îşê me çê bike, em jê re hediya dibin, em ê tînin mala xwe dawetî şîvê dikin vesayre ji bo îşê me biqedîne. Yaxud hinek însan hene li vê dinyayê hatine meqamekî hinek jê Bi rişwetê îşa dikin. Açix dibe wela tu heqa pere bidê ez îşê te çêkim. Hinek însan jî didin mesela îşê wan çêdibe, îşê kurê wan çêdibe, tayînê wan çêdibe vesaire. Halbikî em viya ji bîr nekin heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ê ku bide jî ê ku bisîne jî di agir de ye. Hayca Rebê me tu tiştekî ji me naxwaze ne pera dixwaze ne dolara dixwaze ne marqa dixwaze ne zêra dixwaze dibê çi? Dibê baş bin însan bin ji me bixwazin ez ê bidim wê. Di wextê wî de bixwazin ez ê bidim wê. Ayet heye, limêj kin, piştî limêjê dua bikin ez ê bidim wê. Îca vê limêjê xisûsî a îhtiyaciyê ye. Yanî îhtiyaciya her hinek însana bi tiştekî heye mesela îhtiyaciya kî bi çi hebe wê wî wê wî bixwaze. Ez di vir de tiştekî hat bîra min ez bêjim. Niha însan heye diçe mexaza mezin. Diçe rûn dikire, însan heye diçe nan dikire, însan heye diçe ji xwe re qondere dikire, însan heye diçe ji xwe re benîşt dikire. Mesela îhtiyacek kî çi be çewî dikire. Îca Müftî Uyanık Allahu alem li Anqerê camîkî li mêj dikin. Yek jî kêleka Müftî Uyanık e. Ev yek kêleka Müftî Uyanık dihat ke dibe ya Rebî tu îmanê bidî min, ya Rebî tu îmanê bidî min, ya Rebî tu îmanê bidî min. Müftî ji dengê xwe bilind dike dibe ya Rebî tu kamyonkê bidî min, ya Rebî tu taksîkê bidî min, ya Rebî tu tiyarekê bidî min, ya Rebî tu helîkopterkê bidî min, ya Rebî tu apartmana bidî min, pera zêra dolara bidî min. Ev yek kêleka Müftî dibe wela viya nizane dua bike, meriv dua viya wayî nake dibe. Dibe bi ser ku li me ji qediye ez ê jê re bêjim. Neyse li me ji diqede vî însanê li hewşa camiyê disekine dinêre va miftî uyanir. Xwe tabî nizane ku miftî ye. Tê gazî dike dibê ka vir de were vir de were dibê bira ku dibê me li me ji kir me dua kir dengê duayê te hat min te yaniş dua kir ez ji te re bêjim. Dibê çi dibê te ji xwe re bêre aya min re digot kamyona bide min tiyara bide min apartmana bide min helîkopter meriv wiha dua nake meriv dibê ya Rebî tu îmanê bidî min. Miftî godarî dike, miftî dibe heyra. Ê te îman tune, tu îmanê dixwazî. Ê min îmana min Xweda heye. Îmana min wellahî heye, pir jî heye. Ê min helîkopter û tiyare ji min lazim in. Rebê alemê li balê naqedin, xezîna wî tije ye. Ji kî re çi lazim e wî wî bixwaze. Heqa ku Rebekî mezin e. Çiqa însan li vê dinyayê zengîn be belî miqtarkî perî wî heye. Belî miqtarkî xazîna wî heye. Dewlet belî miqtarekî bütça wî heye. Em bêjin nikare her îşî bi salekî de bike, di mehekî de, salekî de, deh sala de proje plan çêdike, ê çêdike. Ema Rebê alemê gava bê temam temam yanî. Em ji wî bixwazin ew Rebê me ye, em ti carî ji bîr nekin. Me dua kir, îhtiyaca me çû serî jî em ê şikir bikin, neçû serî jî em ê şikir bikin demekî ji me re daha baştir e. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.